Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ji bo nirxandina xebatên xwe yên sala 2025 an civîneke çapemeniyê li dar xist. Li gorî hêzên ewlekariyê di salekê de 40 operasyonên hevbeş bi koalisyona navneteweyî re hatine lidarxistin, bi giştî 1722 kes hatine girtin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn ên Bakur Rojhilatê Sûriyê encamnameya xebatên xwe yên sala 2025 an eşkere kir. Ewlekariya Hundirîn da zanîn ku di nava salekê de hêzên wan li ser bingeha xebata ewlehiyê operasyonên ewlehiyê yên serkeftî pêk anîn. Hate diyarkirin di vê salê de di rêya erkê ewlehiyê de 44 endamê wan şehîd bûn, 91 jî birîndar bûn. Hêzên Ewlekariya Hundirîn di dawiyê de pabendiya xwe ya bê dawî ji bo xebatê xwe yê ku ewlehî û aramiya welatiyan misoger dike tekez kir. Li gorî hêzên ewlekariyê di salekê de 40 operasyonên hevbeş bi koalîsyona navnetewî re hatin darxistin. Her wiha 43 şane di navê de 23 şaneyên rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê hatin eşkerekirin û girtin, bi giştî 1722 kes hatin girtin. Hêzên ewlekariyê ragihand ku hêzên taybet jî di pêkanîna operasyonên pispor û êrişên rast de roleke girîng lîstin, 146 serdegirtin pêk anîn, di wan de 320 kes hatin girtin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn diyar kir pirsgirêka madeyên hişbir yek ji pirsgirêka herî cidî ye ku civakê bi taybetî ciwanan hedef digire, wan wekî pêşîniya herî bilind dane wê ku 355 dozên bazirganiya madeyên hişber, 486 dozên pêşvebirina madeyên hişber, 2113 dozên karanîna madeyên hişbir pêk hatin. Di van dozan de 4334 bazirgan, belavkar û bikarhêner hatin girtin. Li kêleka wê 90 êrişên terorê ji hêla DAIŞ'ê ve, 150 êrişên bi dron, 1423 êrişên bi roket û 6 êrişên li ser tankerên petrolê hatin tomarkirin.